Di rojên dawî yên meha Remezanê li Rojavayê Kurdistanê xelk ji bo cejnê amadekariyên xwe dikin û cejn keyfê dike dilê mirovan de. Gelo cejna îsal bi çi rewşê bi ser xelkên Dêrikê de tê? Dê bi rastî ti cejna wilo nîne lê bes em ji ber zaroka hatine em ji wan re cila bikirin fêkî bikirin. Bi çiku ti zembê zaroka nîne ew jî ew zarok in dixwazin keyfê bikin. Bes bi nisbê ji me re ti cejn û ti keyf nîne. Ehlê me hemû li xerîbiyê ne. Ne weke berê ye keyf û xweşî nîne. Ez niha hatim min cil û bergê cejnê kirîn û pêdiviyên cejnê kirîn û bi rastî cejn nemaye wekû berê û rewş gelekî tevlî hev e û dilê me de em ne kêfxweş in lê divê em zaroka kêfxweş bikin. Me hinê fêkî kirîne zaroka rast bide û hew. Weko çeqolata weko hema tiştê wesa zê be zaroka tinê. Dilê min ranagê, dilê min ranagê, dilê min de ew e. Ji bo mezina cejn nîne? Ne bi Xwedê, zarok nîne. Ji bo mezina hema zaroka re. Em tên cilê zaroka me kirîne, em fêkiya dikirin, haziriya xwe dikin. Rastî ev cejna ji bo zaroka ye. Dilê însan nexweş e. Bes ji bo zaroka anî keyfa wa tê em ho cila ji wa re dikirin. Berî cejnê li vo tevger dikeve nava bazaran û firoşkarên pêtiviyên cejnê delavê cejnê dibînin delîveke ku aboriya wan baş bibe û hin jî razî ne ji bazara îsal û hin jî dibêjin koçberiyê bandor li ser kirî firotina wan kiriye. Xwedê cejn yanî ma van dibînin maşallah yanî hereka îsal ev eyd ji eyda borî ba yanî boştir e baştir e. Beriya dîsê sal ewra sewrê eyd nebû kêm bû bes çi qas bê mintîqeyê geştir dibê xurttir dibê. Çiko gelek meselen miletê me yê Kobanê li vê derê çêbûye gelekî Hesekê hatiye vê derê. Xwedê esar bi nisbê ji cila re bi esar gelek giran îsal û hereka ne weke va salê dîkê yanî îsal hereka tiştekî Yanî gelek kêm e hereka. Bi dolar bi dolar ve girêdayî ye. Dolar bilind e û esarê cila jî giran in û alem feqîr e yanî. Yanî dilê alemê ne şikestî ye. Yanî malekî ne dosêk yan çûne Kurdistana Iraqê yan çûne Ewropa. Dirêjahiya şoreşa Sûriyê û koçberî û dûrbûna kes û karan bandorê li ser siqaya cejnê dike û dilê xelkê nexweş dike. Meha Remezana îsal hêdî hêdî bi ser xelkên Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe û xelkên bajarê Dêrikê jî amadekariyên xwe ji bo cejna Remezanê dikin. Lê ew dibêjin ji ber rewşa xirab ya ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe dilê wan nexweş e û tenê amadekarî ji bo zaroka tên kirin. Îsmaîl Elî Ark, Dêrik.